li bajarê Beethoven û nêzîkî peykerê wî, Kurdên rûniştiyên bajarê Bonê yên Almanya amadekariyên xwe ji bo hilbijartinên bajêrvaniyê dikin. Li Bonê lîsta kawa bi 14 kandîdan beşdar in û hevpeymaniya xwe li gel çend endamên din û ji netewên cuda ava kirine. Li vê de reklamên xwe belav dikin. Dixwazin navê Kurdan li şaردariya Bonê bi rengekî fermî were naskirin. Wek din gelek Almancên din medene ber çavê dixa ji wan zêdetirî em dixwazin çend mamosteyên zimanê Kurdî dibisand Almanî de hazir bikin û fereh bikin yanî. Berkul hejmarê gelê me Bonê zêde bûne li va salên dawî pir gelek famîlê malbatên Kurd hatine em dixwazin zaroyê wan di dibisand Almanî de vêrî zimanê zikmakî bin. Li Bon a ku berê paytexta Almanya beşa Rojava bû, bêtir ji 10,000 malbatên Kurdan dijîn û rêxistina wan malbatan gelek zor e. Lê ev çalakvan dixwazin bi her awayekî bi xizmetekê pêşkêşî Kurdên Bonê bikin. پر ملت لبون پر ملت هنه و هر کس اوی خودی که بر پرسیاری خوی دکاوی انتگراسیونه امجی که کرد امجی دخوازن بناوی خود تکاون مجلس بونه گر پر تشدید ما هنه لوی داره که وک ملتی دن امنات حسیب يعني رياضة جمع سبورت جمع هيا فوتبال جمع هيا موزيك جمع هيا Çalakvaneke xwebex ya Alman bi dirêjahiya rojê posterên lîsta Kurdan belav dike û bi xwe jî têde namzet e. Also warum ich die Liste Kawa unterstütze und für die Liste kandidiere? Çima ez piştevaniya lîsta Kawa dikim û çima tê de kandîdim. Ji ber ku ez tê de demokrasî û federalîzmê dibînim û di nava lîstê de mirov dikare bêhtir alîkariya Kurdan bike li vê derê. Ez bawerim ji bo hevalên Kurdan ev lîsta hilbijardeyeke baş e. Em ê karên dîplomasî bi zanebûn bikin da ku em berevaniyê dijî dagîrkeriyê û nijadperistiyê bikin. Wilo em ê biserkevin. Wir brauchen Bündnisse, um irgendwann Kolonialismus und Faschismus zu überwinden und zu besiegen. Ev dema mehekê ye xebat ji bo van hilbijartinan tê kirin û lîst û kandîdên Kurdan bi germî beşdar in. Lîsta Kawaya Bonê jimare neha bi gelek zimanan belavok çêkirine û ji aliyê Partiya Çep ya Alman ve piştevaniya wê tê kirin. Ka Mehmed Emîn, Kurdistan 24, Bon, Almanya.